هەواڵتی ji bo me her tişt bû, ji ber dayîka me yek bû, ew jî axa welatê me bû. Ronahiya di çavê wan de herikî, şewqa rojê diqeherand, heyvê harî gihîşt. Rojavayê dil, dil ji bo te bûne gul. Rojavayê dil, dil ji bo te bûne gul. Ji bo te lê dide bi milyonan dil. Ji bo te lê dide bi milyonan dil, êdî nema xem û kul. Rojava azade, Rojava azade. Şer her roj diçû giran dibû, lê baweriya hundirê me zêde dibû. Me ev rastiyê baş pê kirin, hêvî serkeftinê girîngtir e. Ev hêvî di çavê şervanên azadiyê de wekî hêvek pir mezin tariyekî bêsûn ronahî dike. Ev ronahî bi şehadetê zêdetir dike. O keder navê xwe bi xwîniyê nivîsan helê dîroka qehreman tî. Di hemberî dijmin destanekî pir mezin hat xwînî insan.